Rêjaya herheyî. Gava ku em bi rastî ji Ruhê Pîroz ji nû ve ji dayik bibin, divê em bawer bin ku jiyana me ya herheyî di wê gavê de dest pê dike. Ev rastî ye, rastiyekî mucîzî ye ya ku em ne tenê di Mizgîniya Yohane de lê em di tevahiya peymana nû de bibînin. Ev rastî di jewhera peyama Xwedê ya xilaskirinê de bi tevahî hevgirtî û zelal e û di diyaloga Mesîh a bi Nîqodîmos re bi şiklekî xweş tê destnîşankirin. Ka em vegerin ser tiştê ku Îsa ji Nîqodîmos re li ser rêjayê me ya herheyî gotiye. Wiha got, Ji ber ku Xwedê bona dinê de rast bike, lawê xwe şand, lê bona ku dinya bi wî xilas bibe, wî şand. Ew keşê ku bawerî bi wî bîne nayê derastkirin. Tê wetayê wê kengî derastkirin ji ser wî bê rakirin. Dema ku ew pê bawer bike, lê belê yê ku bawerî bi wî neaniye, ew ji xwe hatiye derastkirin. Ji ber ku wî bawerî bi navê lawê Xwedê yê tekanê neaniye. Ya ku Îsa dixwaze li vir bêje ev e ku gava em baweriya xwe bi Îsa Mesîh bînin, Jiyana ma ya herheyî dest pê dike. Ne di keliyekî de hê di paşeroj de be, ew gava ku em baweriya xwe bi Îsa tînin, dest pê dike û di paşerojê de berdewam dike. Di Yuhannes sê ayeta 36 de jî êrikirina me ya bi vî rengî heye û ev gotinên ku dîsa ji Nîqodîmos re hatine gotin, Yê ku baweriyê bilaw bîne jiyana wî ya ebedî heye, wê kengî jiyana wî ya herheyî hebe. Dema baweriyê bilaw bîne, lê belê yê ku ji law re îtaetê nake ew jiyanê nabîne, lê belê xezeba Xwedê li ser wî dimîne. Îsa tiştê ku Pawlos piştî vê yekê di nameya xwe ya ji Romeyan re piştrast kir dibêje, Dema ku got, Çimkî hemûan guneh kirin û ji bilindahiya Xwedê mehrûm in û wateya hevoka ji bilindahiya Xwedê mehrûm wan Ew e ku em ketine û ne wek Xwedê bûne û ji ber ku mirov di destpêkê de di sûreta Xwedê de hatiye afirandin. Her rewşek mirovî ku di hezkirin û pîroziya wî de naşibê Xwedê, rewşek xeternak e. Û ji ber vê yekê me hemûan guneh kir û ji rûmeta Xwedê ya li ser xaçê bêpar man. Her çiqas qenciya me hebe jî em ê dîsa jî ji rûmeta Xwedê kêm bin. Ji ber vê yekê Hewcedariya me hemûan bi xilaskar heye. Ew piştî vê yekê di Romiyan şeş ayet 23 de dibêje, Ji ber ku berdela gunehê mirinê lê bele xelata Xwedê di Xudanê me Mesîh Îsa de jiyana bêdawî ye. Regeza li vir xurt e û Pawlos di namaya xwe ya ji Efesiyan re piştrast dike û dibêje, Wekî dî wî di mebesta wî di Mesîh de hûn ji kelema rastqeniyê mizgîniya xelasiya we wekî di wî de bihistînin û baweriya xwe bi wî anîbin, bi Ruhê Pîroz yê wade ve hatin muhurkirin. Wetaya ku li vir tê fêmkirin ev e ku wan peyva rastiyê bihîstin, gotina rastiyê çi ye? Heman tiştê ku ji Nîqodîmos re gotiye, bawerî, bawer be, bawer be. Û ev heman tiştê ku Petros ji girtiye Filîpiyan re gotiye. Dema ji wan pirsî, Bona ku ez xilas bibim divê ez çi bikim? Bersîva Petros ev bû, Baweriyê bi Xudan Îsa ve bîne. Bi vî awayî Tu yê xilas bibî, tu û miletên xwe. Ka em yê ku Pawlos ji Efesiyan re digot berdewam bikin, hûn jî kelama rastneqîniyê mizgîniya xilasiyê we wekî di wî de bihistînin, em bala xwe bidin yê ku tê wekî di wî de bihistînin û baweriya xwe bi wî anîbin, bi Ruhê Pîroz yê wada ve hatin muhurkirin. Bona xilasiya milkê wî, bona pesnahiya Bilindahiya wî pêşinika mîrasa me ew e. Yanî mîrasekî me heye dema ku Ruhê Pîroz bikefe jiyana me û em ji nû ve çêbin, ev emaneta mîrasê ye. Pirs me ji bo diqetkirin û karanînê ev e, gotinên ku di Yuhenna sê ayet 16 de hatine nivîsandin, Ku eşkere bû Îsa nîşanî Nîqodîmos dikir, çawa piştrastiya xilasiya me îsbat dike û çima girîng e ku bawermend vê rastiyê di jiyana xwe de bi cih bînin? Yuhenna sê ayeta 16 çi dibêje? Ka em carekê din vegerin ser van hevokên xurt yên ku gelek kes vê dizanin û parastiyê lê pirsa girîng ew e ku ew çi wan fehm dikin û bawer dikin. Ma em li gorî vê rastiyê tev digerin? Ji ber ku Xwedê ew qas pir ji dinê hez kir ku lawê xwe yê tekanê da da ku bila tu kes, ew vê peyvê dubare dike, kes, tu kes, ji yên bawerî bi wî bîne hilaq nebe lê bila jiyana wî ya abedîn hebe.